Piştî xwevekişandina Şepêla Azadiya Kurdistanî ji nava ENKS'ê, Serokê Şepêlê Siyamet Haco daxuyaniyek belav kir. Dibêje yek ji sedemên derketina Şepêla Azadiya Kurdistanê jî ji nava ENKS'ê ew bûye ku di nava ENKS'ê de şefafiyeteke malî tune bûye. Haco di daxuyaniya xwe de dibêje ku berdevkê PDKS'ê Mihemed Îsmaîl û endamê polîtbîroya wê Neşet Zaza gotine ku endametiya Şepêlê di nava ENKS'ê de hatibû rawestandin. Siyamend Haco jî dibêje, Yanî ev her du berpirsên PDKS'ê dibêjin ku Siyamend Haco bi navê encûmenê pere standine. Lê Siyamend tiştekî din dibêje. Binêrin di daxuyaniya xwe de çi got. Dibêje endametiya Şepêlê nehatiye rawestandin û lê wan bi xwe endametiya xwe rawestandine. Di van salên şer de baweriya Kurdan, Kurdên Sûriyê bi Encûmena Kurdî nemaye dibêje. Şepêlê di derbarê şefafiyeta malî de gelek pirs ji ENKS'ê kiribûn lê bersiv nehatine dayîn. Li gor daxuyaniya Siyamend Haco Serokê Şepêlê her kesê ku di nava encûmenê de opozisyon be tê bêdengkirin û teşhîrkirin. Siyamend Haco dibêje wî bi navê ENKS'ê pere ji kesekî û ji ti aliyekî nestandine. Berî ENKS'ê were avakirin dibêje ew li Berlînê di saziyeke civaka sivîl de kar dikir û niha jî kar dike û wan gelek proje jî pêk anîne. Dibêje Encûmena Kurdî ENKS'ê heta niha eşkere nake ka çiqas pere jê re tên û li çi xerc dike. PDKS'ê partiya mezin e di nava ENKS'ê de got û her tişt di destê wê de ye û desthilata xwe li ser partiyên din ferz dike û şirîk û nerînên cuda jî qebûl nake. Ev beşek e ji daxuyaniya Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî.